Merheba şewere ku werin em bi hev re li kitêba min a gotinên pêşiyan û biwêj yanî atasözleri ve deyimlerê binêrin. Gotinên pêşiyan û biwêj atasözleri deyimler atasözleri ve deyimler. Kitêb mezin e, ji 507 rûpelan pêk tê. Kitêb du beş in, du bölüm in. Beşeke wê gotinên pêşiyan in, beşa dî biwêj in. Gotinên pêşiyan atasözleri ne, biwêj jî bi erebî tabîr, bi tirkî deyim in. Kitêb hem tirkî ye hem kurdî ye. Serê pêşî metna gotinê bi kurdî tê gotin, paşê tê wergerandin bo tirkî, piştî wê raweya wê yanî îzaha wê, açıklama wê bi du zimanan tê kirin ka armanca wê gotinê çi ye, ew gotin ji bo çi tê gotin. Ez ê du sê mînakan yanî örnekan bidim. Mînaka pêşî, Keç sêva sor a di darê ve ye, her kes gupolê xwe diavêjiyê ka nesîbê kê ye. Keç sêva sor a di darê ve ye, her kes gupolê xwe diavêjiyê ka nesîbê kê ye. Tirkiya wê Kızlar daldaki kırmızı elmadır. Herkes bastonunu ona atar, bakalım kime nasip olur. Ku açıklama wê, raveya wê, ev gotin ji bo çi tê gotin? Kurdiya wê. Yanî ew keça ku gihiştibe dema xwe ya zewacê, xwazgîniyên wê pir çêdibin. Lê di nav wan de yek bi tenê bersiva erênî yanî ya olumlu werdigire. Tirkiya wê yanî evlenme çağına gelmiş her bir kızın isteklisi çok olur ama bu istekler içinde bir kişi ancak olumlu cevap alabilir. Mînaka di duê kefa destî reş nebe, tama devî xweş nabe. Kefa destî reş nebe, tama devî xweş nabe. Tirkiya wê elin ayası kararmadıkça ağız tadı güzel olmaz. Kurdiya wê yanî ev gotin ji bo çi tê gotin? Yanî heta ku yek neşixule, destê wî tebê nebîne, tiştek bi dest nakeve ku heta bixwe û tama devê xwe xweş ke. Tirkiya wê yanî bir kimse çalışmadan, yorulmadan hiçbir şeye sahip olamaz ki yiyebilsin. Mînaka sisê, örneka sisê ker dikeve dûvik li xweyî ye. Ker dikeve dûvik li xweyî ye. Tirkiya wê eşek düştüğünde kuyruk yani kuyruğundan tutup kaldırmak sahibinindir. Ku ev gotin ji bo çi tê gotin? Kurdiya wê. Çaxê mirov dikeve rewşeke xirab, wê demê hewldan û xebata herî zêde ya ji bo rizgariyê dikeve ser milê wî bixwe. Tirkiya wê güç ve zor bir duruma düşen kimse kendi gayretiyle o durumun üstesinden gelmesine çalışmalıdır. Ku em hinan jî bê îzah yanî bê açıklama jî bixwînin. Xox ne tu dar e, gangilûk ne tu bihar e, keç ne tu war e. Xwarina cihûyan bixwe lê belê li mala filexan rakeve. Xwarina îro bihêle sibe lê şixulê îro nehêle sibe. Xwarina mêran bereket e. Xwe bi tayê xwe ve girê nede. Xwedayo tu xwedokî pokî, tu dikarî tejî cihûrê kerê min kokî lê te nekiriye û tu nokî. Xwedê ohê vî destî ji destê din re nohêle. Xwedê bide ser hev dide. Hetanî bernameyeke din bimînin xêr û xweşiyê de xatirê hewe.